bihêviya ku ez wan di cîhanekê azad û ronahî de bibînim. Ev hevokek ya ciwanê Kurd Mojtaba Waîsîya ji bo şagirtên xwe yên zarok nivîsandiye. Ciwanê ji Rojhilatê Kurdistanê Mojtaba Waîsî tevî birayê xwe Maysam di 28 Gulanê de li ser destê hêzên rejima Îranê hatin kuştin. Piştî kuştina wan nameyek û Mojtaba ji bo şagirtên xwe yên zarok nivîsandibû, hate belavkirin û di nav civakê de bandorek mezin çêkir. Di nameya xwe de Mojtaba bi hêstiyarî navên zarokên xwe dibêje û dibêje ku ew beriya wan dike. Mojtaba di peyama xwe de dibêje, ez ji bo wan jiyanekî birûmet, azadî û zanînê dixwazim. Lê beşa ku herî zêde bala kesan kişand, peyvên wî li ser berxwedanê bûn. Ew dibêje xemgîniya ji bo rabûnê li dijî zaliman ne çavkaniya bêhêvî ye. Berva ji wê ew bi xwe herîkîna jiyanê û maniya jiyanê ye û di dawiya nameyê xwe de bi peyvên ku niha bûne sembola berxwedanê wiha qedand. Serî te wandin şerm e, berxwedan bi xwe jiyan e, serhildan bi xwe jiyan e. Nameya Mojtaba Waîsî niha li Rojhilatê Kurdistanê wekî bangek ji bo azadî û wekî mîrasek ji ciwanê ku jiyana xwe di rêya bawerî û berxwedanê de winda kir tê parvekirin.